Möchtest du? Ja, ich möchte. Willst du? Ja, ich will. Was meinst du? Ich meine nichts. Bû êvar rol me çû ava lawiko dem herin malê. Bara bûl me tê xwe nava şêrînê û dilêm delalê. Guten Morgen, guten Morgen ladies and gentlemen, good morning. Birakê Egîd Rojava qehreman Êzîdî ya. Erê birako geya hewşê tehla. Goyekî tu ba tê bigota merheba dektor, merheba istaz. Lê te qehreman Êzîdî dîtiye tu bê maf kî ya. Çavê te xwaro. Wê bigerin li min dê û bava Ez xwestî me ji bo kurê xalî Vez herim û bişî silava Nebêje kesî çûme balê. Ev kê kemir ji min re şandiye berî got em rabin devê xwe vekin. Hek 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 hek. Bi Îsayê Nûranî ecêb e. Yanî heqeten jî di vê derê de ecêb e. Ciwan, ciwan tu yî? Birayê Qehreman sibha bi xêr. Facebooka min keko hatiye quflekirin ez qurbana vî birayê ricekê biratiyê hevalana bêje şebabê me bila hicûm bikin navê ciwan Haco ser Facebookê ya min suretê Serok Apo daxist suretê Abdullah Ocalan û Mark Zuckerberg û Terpo girt. Ev sê roje girtî bêje şebaba bila serhildanekî çêkin. Çavê we maç dikim mala we ava. Xatirê we. We hesab nake min Ciwan Haco kir. Facebooka wî hatiye girtin serhildanekê rakin. Sebra wî bê Xatirê we. Serhildaneke sermak tsoke bê nakin. Hema tsok be tsok çi mark mark ro êgo nizan bê lê Di xema di xema ma miletê Kurd de ye. Birakê ciwan tu çûyî? Hêdî piseknamê wekî diçêkin. Lê sêvê lê sêvê gezo barî ji lêvê Jinê li gundê me tev min kes navêjte pêvê. Tu sêva xelatî tu hingivê welatî. Serhildan jiyana erê. Gelî bira birakê ciwan sefhaya tê girtin serhildan kerakin. Serhildan kerakin muzaharakê çêkin ji bona birakê min ciwan ji ber ku halo çênabê ew private Sphäre. Yes alright fertig. Das muss jetzt offiziell sein. Vê cemê halo bikin birano. Em çawa bikin heyda. Piştî tirê kezî kurê. Bavê Cemal wey sebah nûr û felafil zerzûl wel Bavê Cemal ka kamêre bişîne Bavê Cemal. Ka heqa vê ca niha derkeve. Êwa Êwa li vê derê jî Taylan jetzt Taylan. Ka me li vê derê halo ceribînin. Ka ma çêbûya na. Ez ji va gewra hez dikim lê esmerekê. Bibûrin birano. Sebah nûr û felafil li zerzûl gelî bira. Hek hek hek. Çima vê lana min li vê derê nîna? Ji kê re bêjim رح ابعتلك فيديو على ماسنجر رح تفرط من الضحك اذا بشينا براك وكامل شا. Ez mama heya niha kesek bê min venegiha. Awirê esmera ha wek derbê şûr û rima. Awirê nazika ha wek derbê şûr û rima. Roj baş Resûl Dêrik ser çavên birakêm. Ser serê me. Bi xêrê Xwedê hatî. Temam. Grûp temam bû. Grûp temam bû. Torî Omerî Mihakî Dekorî Bêaqil baz. Wala zem te çi gotiye bila ku tu behsa çi kî. Çima dîsa li vê vegeram wî. Ka ez ê vê sefhê biceribînim. Ebed. Ya sîdî em çawa bikin qey Xwedê halo kiriye. Em ê dîsa bikevin vê sefhê. Di sefhê min ha min razandin ha. Te ez bikem ew ê hinî ku zimanê xwe dirêj bikin. Ha halo. Belê xwişk û birayên hêja roja we bi xêr, Xwedê û Tawusî Melik de vê deriyê her însanekî baş tevde bike xêr û bêr û serde bireşîne zîv û zêr. Û însanê nebaş ji Xwedê re nelazim, bira du muss etwas in deine Facebook umstellen, nicht jeder kann deine Live sehen. Bira min çêkir birayê Rokî niha min çêkir. Ruho miloke. Nîdal bavê Cemal. Ay delal way delal way delal bakir Nîdal bavê Cemal. Sîramet ya liwa. Wê sibê wê bejn û bala xwe wê devromana xwe yî delal. Xwedê got bavê Cemal nas nekê. Cilê xet xeton xwe kiriye tê vê qêj hepsê bazdaye weyste carî hewar. Were bavê Cemal, bavê Cemal ew çi destmal e û kanî egal. Û tu çima Xweşik rengê xwe dernayê ji ber wê rojê raba ji ber ku şewqa te dinyayê dê dinyayê wezê bêjim ji te re helal lo Bavê Cemal Ro bavê kî menê der. Eyşê te halê te. Wallah ser serê bi kezeb çawa ye xbarê te. Xwedê rihê min baş im. Kêf kêfa min e şikir ji Xwedê û Tawusî Melek re. Ma ez ê çilo bim. Ser serê bavê kî menê hêja û delal. Ya me bêriya te kiriye yaxî. Xwedê riho ez carna derbas bim layfa û carna ez bim mêvan û carna ji xwe re halo derkevim û dinya halo na. Ê ma tu çawa kî bre? Allah yatîk lafî. Tu bi xêr hatî birakê min hevalê hêja silav û rêz ji vê dê heta bi rojava re. Bavê Cemal tu neşû şixul îro ecêb e yaw. Îro îro lehdê yaw. Ê ma lehd ma sebt û lehd ol cem te heye birakê min. Xwedê nîne. Te bi Rabbê xwe kê niha li Sûrî. Etla şixul kengî bû kengî alem naşixulî. Xwedê îne ne dişixulîn îne. Yani naşixulî naşixulîn Ebû Keleş tu bi xêr hatî. Na na ne dişixulîn ne dişixulîn îne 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 etla bû. Yani tu Îne etla bû. Kura kî haj îne hebû haj lehde hebû haj sebte hebû. Xwedê wekîlê nû rojava rojava leyla neharan bû. Xwedê birako heta yek nemiriya neketa tirbê te dî yok mesela cibir. Got cibir min umu lil gebir. Min umu lil gebir. Ana cîrankî me hebû rehma Xwedê lê bêlo. Li miriyê te jî bê. Ya hazira jî cîrankî me bû Seyfedîn Ebû Ciwan jê digotin lo. Erê. Cemal Enteriyê. Erê. Rojkê ez jî ez jî ez tî kamyon cem bû ez jî Şamê ve dihatim. Ja pêşa deriye me saha devê deriye mezin bûlom kamyona xwe dayê me li wê danî. Wala ez jî hatim miqabilî min e cîranê min e lo. Ez ê nikteke yî bêjim sibê sibê niktayê gelkî xweş e ebû Çîmen. Bêje kerem ke rehe. Ez hatim min dî beştek destî wî dêlo beştekî ji vanê dirêj. Erê. Politika politika elbe elbe rûnîn ew ê rûnê evet evet ew ê tirkî bû lo. Erê. Pê vekiriye û tajî avêtê de û qedeheke ji vanê seferî plastîk pê vekiriye ê min got çi kevok xwe dît kirin lo. Min got çi min got hildaye ji bo kevok ma kevoka kayê mesele tiştekî kê lo. Erê. Min dî derketiye ser serê xanî û wilo hilda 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 ez jî sekinîm bi seya bi kemyon sefa dua lê dimêzêne. Dîk hilda bi ezbana qisim dît bê yek do sê elo hewil hewil xwedê hel tesmaunî xwedê hewil elo xwedê. Kuro bigo çi bela vîna ya. Go elo elo xwedê hewil hel tesmaunî me ezîza berda yek do sê. Çêl ji la xwe dikir lo. Yani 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 jinka xwe ser destê li ser destê xwedê ya berda biradereke abê navî Go kuro li erdê berdim naçe. Ya go ez berê xwe dime xwedê xwedê hel tesmaunî hewil elo yek do sê. Ji ev jî ev min bira. Xwedê ma wara xwe digênin jî ya bila silkiya jî digênin de ji me naberdê. Na xwedê hesaba nabe hesaba nabe xwe camêrem çawa bikin. Îmad Îmad dibêje Ebû Cemal kan isim exû li kbîr Mecîd kî Mecîd kîjan ser kîjanê Mecîd bêjî? Basta çîranê te kewê got bêjê. Na birayê mezin na na ne Mecîd e na. Birayê mezin ne ew ê mezin bû. Ka bavê Ew ê mezin. Bavê Nofa kanî bavê Nofa. Ya behs neke feqîre bavê Nofa dadikeve mêvan tişta aliya dibêje dibê êvara we bixêr û mêvanê te û nizakî te got şop do cî de qut kirin. Wê xelas ke dîsa vegerê tişta aliyê xwe bêje dîsa vegerê. Axî me got Nofa bike vîdyo. Ew çima? Nizanim ya axî hemû mewaqî. Tehiyat ya bu Aşûr. Erê bi xwe nizanim her du her sê mewqî jî Ebû Nofa û Mizhar Tîşê û mewqeekî dî jî. Allah wekîlek ew çawa dadikevê sekinê. Çilo hema te du deqa dişte aliyê xwe dibêje qehreman tê got tefa we cî de qut kirin. Xwedê birakê birakê çiya çilo abe ya û de besa hemû xelkê Rojava çûne Ewropa. Kesin ji Rojava hemû çûne Ewropa. Na bira na ê têra têra Rojava jî mane. Ê got derketine jî û têra Rojava jî Rojava de mane. Birayê me em ê derketîn birayê çiya em ne wek we ne qurbana çavê te em tirsonek in. Bavê Hilda tu bi xêr hatî. Em tirsonek Bavê in. Hilda jî. Xwedê wekîlem te bê got ne tirsonek û em ne ceban bûne em jî li cem we bûne. Lê hebûna me bi we ye birayê me em heqîqetê bêjin em derewa bikin. Yaxê yek yek bavê çî me niha niha herek û karekî xwe bi şiklekî dike. Ne şerta yekî ku derketiye ji dervî Ewropa li Ewropaya arîkar nabe ew demê nade ew ew jî karê xwe dike ew jî tiştekî serê wî nake tê kirin tê kir dike yanî. Ew jî karê xwe ser xwe dike yanî. Yanî çi kesê ku derketiye Ewropa yanî ya heltera maqûl ev kesê ku li Ewropa ne arîkare bi xelkê xwe yê Rojava re. Xwedê Wala ne wile bavê. Xwedê birakê min birakê Ebû Cemal te dît tiştin hene zirofin hene yanî şoreş li ser milê qenca li ser milê başaya li ser milê welataya li ser milê ê dilşewata lê tiştê ku ez jê aciz Ku ez azim jê û ez jê qeherim. Vê cev keç û xortê delalê xwe bidin kuştin û heşe kûçik Xwedê re lazim. Got devê deriyê xwe jî ji xelkê re venakî. Ê were ser wê ew ê rûnê bixwe vexwe bê heqê min jî tê de heye ez jî kurd im wek we. Ez ji wilo azim. Ana me ya bavê çîmen ya bavê çîmen ha tu rastî dixwazî yani ya rastî ya tehlîlo ji qewla ereba ve ca ereb tê dixta ku piştî du saeta diştexile tu trî sihîh roma te heşa heşa ev du saetê de diştexile qeydarew bû va trî sihîh a Ciya çilo ew jî şan kî me di ew ê de di rojava de. Ez dixwazim tu kamîre ji min re bişîne ez ê te dikim rehim ser çava. Bavê Cemal. Kamin çiya çiya derbas ke ber ew nake bersevê bidê. Erê. Baş e riho baş. Ew bersevê bidê û dîsa dîsa wexta got bi berseva xwe da em ê ji kar rexna bersevayî bikin. Ma ne wilo ye? Derê şehm lêwan wilo li wecihê xwe bide te tu ne şixulê jî bê şixul im bê niha şixul hatim ha dinyayê xerab bê. Na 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 Xwedê bavê çî me te niha serê min nexê got niha herim Xwedê sê çar seyara devê dikanê der û yek di hundir û de ye ez herim niha layfê serê vekom ez bişixulim ha wilo li min neke vê ca. Şixul xweş e şixul xweş e bişixula. Wallah razî bavê çî me ka ka wî camerî Ma te wî çiya derbas kir. Malê çi bikê rûniştî bira kostoyê xwe ka me dey. Tu lê bûyî. Ya baba xwaka te xwaka te xwaka te qey te ji me berdaya heyra xwaka te boyax moyax aniye ka xaniyê min boyax ke ji min re. Ma xwaka te te ji me berdaya qey. Hesa te bikê ha ê embargo dey. Walla walla wa hesa wa hez dike te fêm kir û dibê tê xaniyê boyax ke tu li malê rûniştî me tu betalî tu betalî tu dibê qey ez ebîdê wê û bavê wê me. Tu ne nimêj kê, tu ne çê hecê, tu ne rojiya girê û tu li wê derê rûniştî îro ser dilê wê de bê mana. Bira ku raba re şixulê xwe bika. Wî. Wala baş e, baş e, baş e ku hukmê min e destê te wê de ye law. Wala welê min ê de eleqat be. Bavê Cemal çavê te baş kim rihê me ez ê bira kê çiya derbas kim. Wî derbas ke ez dixwazim, ez dixwazim lê guhdar bim heke rexna me jî hebin belkî em jî ji xwe re nuqtekê serê bigirin. Camêr dixwaze reda me bike em jî redayî bikin. Baş e ser çava de bi xatirê te rihim. Çavê min bavê çîmen. Baş roj baş. Birakê çiya kamêre ji min re bişîne ka em tişkî binivîse ha kamêre li cem te xwe neke tişkî binivîse ji min re ez ê te derbas kim. Heval Çiya. Ma em çawa bikin? Heval Çiya ji min re kamera şand. Silav û rêz. Heval Qehreman çawî tu baş e? Silav û rêz hevalê bi rêz ser çavê min ser serê min çawan baş rehet in. Hûn çawan û baş in halê we çay moralê we çay baş inşallah. Xwedê moralê me bi we heye û em bi we baş in û em bi we Silav be gelek spas dikim. em bi we hene. Ez do ez do li cîkî bûm li aliyê Dêrikê bûm aliyê Dêrizor bûm. Cezîro hatim wilo min fikir kir min got kazê kitaba serok bixwînim herzibe hindikî deh deqa 20 deqa dixwînim. Min tişên jê derxistin. Zaten her serokadî dixwînê her gotinekî tu Bira çiya? Bira çiya ga carek di kamîre bişîne. Enzem çima qut bû bawer kim xet zeîf e li cemê. Qut bû. Ji cem te qut bû birakê çiya? Ne li cem min qut bû. Kamîra ka dîsa kamîra ji min re pişîne hat hat ava hat. Qut dibe. Ha. Li cem te qut bû rihê. Erê qut dibe nizam hinka dayî dû me her go derdikevim qut dibe. Xwedê xêr bike xem nakê. He. Vê derdifê rastî dibêjê, serokayî dibêjê, dibê heta mirovekî pirsgirêka xwe nas neke, xwe nas neke û xwe xwe ji xusûsiyatên sîstemên desthilatdar bandorayê xelas neke, nikare tiştekî baş bike. Ancax ancax bibe berpirsiyarekî li ser kedê rûnê, ser kedê rûnê ya jî bibe belakî mezin. Naval em şoreşekî li dar dixînin, em şoreşekî li dar dixînin, her kes gorî zanabûna xwe nêzîkî vê şoreşê dibe. Belê. Ama heger em serokatiya xwe nas nekin, em pirsgirêkê xwe bi felsefa Rêber Apo çareser nekin, Em ê nikaribin bersivên rast bidin dîrokê, nikarin bersivê bidin rast bidin şehîda. Mesela do do du heval şehîd ketin berî go berî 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 e, e, şehîd bikin bi saetekê hevdîtinê me çêbû wilo ev cih û dûr riştibûn. Yanî pirsê we hevala hebû digotin eceba em li xer ser xeta Rêber Apo rast dimeşin nameşin eceba em ê bigihên rastî min er di nava çeperê şer de nin şuştin tune razan tune tekoşîn dikin he deqe û saniyê ruhê wana di di kefa destê wa de ye kîjan deqê kîjan saniyê ew ruh ji wa bê stendin ne diyar e lê rexmî vaqa tiştayî dîsî jî difikirin dibê ka eceba Em ê em li ser xeta Rêber Apo dimeşin nameşin. Acaba em jê dûr in ya nêzîk in? Tim û dayîn pir bi însana re çêdibe. Niha bersiva min ji bo va ava niha wilo nerî elva leyfat nerim kî derdikeve dibe ez ji Rojava me ji Qamişlo me ji Tirbespiyê me ji Dêrikê min nizam ez ji ku me ez ji ku me. Ez hîs dikim wilo rewşên Rojava ji nêz de taqîb dikin dimînin nîqaş jî dikin. Bi germayî jî nêzî dibin ez wana spas dikim lê ema mero di waqeyên şerê rastiya Rojava di jiyan neke gotinê mero li hewa dimîne. Gotinê mero li hewa dimîne gerek mero rastiyê jiyan bike û gorî wê rastiyê jî mero xwe eyar bike. Welatparêzî bi alîkariya madî tune ye. Ez ruhê xwe ez min perçak canê xwe daye ez nigê xwe nadim bi milyarê bi dinyayê giştî ez bana ema didim bi Kurdistan. Felsefa Rêber Apo tenê ew bo wêna amade ne bedel bidin. Bi şeref û namûs bedel bidin. Me negotî bila kes nerê Ewropa, kes nerê wê dekê. Lê heval niha kal Qamişlo, heval Qehreman Qamişlo. Wer Qamişlo ehsayê çêke, dibê ehsayî ne lo, ehsayê çêke. Bawer kir xelkê Qamişlo ji sedî sîh nemaye. Sedî sîh nemaye. Ya derketî Ewropa û ya derketî bajarên cuda cuda, Libnan ya jî Başûrê Mezin, piranî xwe xelkên cuda cuda bajarên din hatine Qamişlo nîştecî bûnin. Eva jî revik ji şoreşê re ye, bila qemero xwe nexapîne. Revik şoreşê ye. Ez ew kesên ku berî şoreşa Rojavayê Kurdistanê li Ewropa ji war nabêjim. Tabî nigekî me yê şoreşê aliyê madî manewî jî ê ku şoreşa me xurt dike Ewropa ye. Em keda gelê xwe yê Ewropa bi rojavayê, bi bakurê wê, bi başûrê wê, bi rojhilatê wê, em heta dostên Kurda jî em ji bîr nakin û ew rastiyeke kî amûdên şoreşê ne li wê dekê. Lê mirov her tiştî bi alî alîkarîkî manewî bi welatparêziya xwe yê destdayîna xwe şoreşê bi ziman bike wê ne rast wê kêm be, wê seqet be yanî. Gelek tiştên ku cuda tê xwestin ku mirov bike henin. Ê ku welatparêziya mirov temam bike. Ê ku yekbûnekî bi xeta Rêber Apo re bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re çêbike heye. Evana ji bo me pirsgirêk in. Heta va pirsgirêka çareser nekin di xwe de em ê nikarin bêjin em şoreşger in, em ê nikarin bêjin em welatparêzên rast in, em ê nikarin bêjin em gavekî rast davêjin. Ya jî em nikarin bêjin em serkeftinên pir mezin jî jiyan dikin. Serkeftin henin, ne got tune nin. Ama hinek gav hene ku vê serkeftinê temam bikin hene. Ez ê di vir de biaxim, yekî di bimeşe, yekî di nan çêke, yekî di xwarinê çêke, yekî di wê wê cercûra dagir, yekî wê here şer cebhê şer bike. Evane hemû hevdû gêdayîn. Yek ji vana kêm be, ekî nuqta dawî a ku em bigihêne wê seqet bimîne. Em ê dîs Serok Apo digot, digot ez ê bimeşim bi kîlometra, ez ê li paş xwe binerim digêm netîceyekî ku ez bigirim destê xwe, ez li paş xwe dinerim kî ku wilo seqet ya jî wilo nikarim bimeşin dû min de bi daha henin el wa vedigerim heta el wa vedigerim ez wextê xwe bi ware derbas dikin em nikarin em nikarin baş meşin. Teyib, bi sebeb heval yanî Ew çi dibêje? Nîdal bavê Cemal çi dibêje nizanim. Nîdal bavê Cemal abê pirsik min ji birakê min çi ji te heye birakê çi ya kerem ke birakê min bavê Cemal. Bêjim birakê çi ya yanî rast e rêya baş xwedayîn vekiriye her kes karê herê. Lê ê min dora se salî li vê derê însan kî go bînê ser xwe û rastiya xwe jî bêjê ne eyb e. Te fêm kir. Yanî ez ji xwe re min got, min got li vê derê gelek tişt hene. Ji te newê tu şer bikê tu karê herê pera bidê. Ji te newê tu pera bidê tu karê herê şev û meşa. Ji te newê tu herê şev û meşa birayê min tu karê dengê xwe bikî. Dengê te Ji te newê dengê xwe jî bikê wêr bê tu biştexilî birayê min tehdîriyê nekîn dev nabê şoreş. Ê vê cil vê derê se salê min li Elmanya ez bêjim ez ê werim ez ê bibim kadro ku ez ê li vê derê bibim tiştekî mezin Xwedê birayê min darawa jî nikarim. Na ez ne şert e. Ez ê wan tişta bikim. Tiştê ku li gora taqeta min û li gora xîreta min û carna zêdeyî taqeta xwe jî em dikin lê xem nakî. Lê ev qa tiştê ku em dikin xeberik te got te got ez lingê xwe nadim bi milyarê perayê dinyayê. Xeberik te got bi rastî ev xeber yanî insanê ku ji xwe re bifikirê em çiqasî li vê derê te'bê bibînin em çiqasî pera bidin. Na na. Dengê te xweş nayê heval qehreman niza dengê te qut dibê. Nizanim belkî cem te ya gelî bira dengê me xweş tê gelî bira. Wilo dengê te qut Nizam. Dengê tu dengê min kê? Heval çiya? Ne nizam dengê te nayê ema qusura min efû bike. Dengê te xweş nayê zelal nayê me min ji te fam nekir baş bes ema gorî nivîsandina nizam hevalê Nîdal bavê Cemal dibêje teyb li sebeb heval yanî em tonqot nefsek ez xwe jî neqid dikim te jî neqid dikim û hemû kesên ku dibêje ez bawer bawermendên xeta Rêber Apo me felsefa Rêber Apo me dema ku em dikevin nava hereketekî de felsefakî wê hereketê heye Rêber Apo û felsefa Rêber Apo jî me gorî wê felsefê teqîm dike û tînê tînê ber çav em ji xwe gorî vê rastiyanê xwe tînin xwe tînin ser tînin tînin ziman. Ji bo vê na jî gerek em vî rengî bi nêzîk bibin. Yani ez nabêjim yekî pera dide şaş e, dibê na ama yani însan wijdanî ye Serok Apo divê dibêje piştî girtina serokatî vê anî ser ziman. Şoreşa wijdanî şoreşa wijdanî yani însan destê xwe dînê ser wijdana wî çi dikare bike bike çi dikare bike bike ama di wê dekê de heger tişê kare bike û kêm bike wê çaxê bêwijdan e wê çaxê bêwijdan li hemberî şeyda li hemberî rastiya ku heyî wê çaxê bêwijdanî dike ji bo wê na jî gerek em destê xwe dînin ser wijdanê xwe ka li hemberî vê rastiya şoreşê ev qa bedelên ku tê dayîn tedhiyê ku qurbaniyê ku tê dayîn li hemberî va qurbaniya li hemberî va tedhiyê hanê em çiqasî bersev didin çiqasî em welatparêziya xwe em çiqasî rast dimeşin ew muhim e ji bo mero ew muhim e ew ê wijdanê mero rehet bike ew wijdanê mero rehet bike mesela cana layfa dinerim hevalek derdikeve meşê tê mesela vir jî Rojavayê Kurdistanê jî li Bakurê Kurdistanê li waqeyê şer de em jî em diçûn çalakiyekê me şerek dikir dibû ku mehekê me ser wê çalakiyê xwe dida jiyankirin yanî lê ew ev rastiya xwe miro ev rastiya xwe li hemberî rastiya serokatî tanî ser ziman kî em sûcdar in yanî tî sankî şoreşgerê tu welatparêz di bawermendê vê fikrê yê di pêwîst dike ku 24 saeta xwe di ber çavar derbas û gorî wê felsefeyê tişê ji te tê dikaribe jiyan bike bixebite kar bike. Ev muhim e ji bo merov. Kitabê serokatî merov bixwîne, merov hem asta xwe yê welatparêzî jî nas dike. Eger em di wê xetê dixwazin xwe azad bikin, em di asta xwe yê welatparêziyê jî dikarin baş nas bikin. Ez di kûdekê de kêm, di kûdekê de zeîf im. Di wê noqteyê de merov dikare bîne ser ziman. A dua ez dixwazim vêna ber ku va rojê hanê dawî pir bûyî rojev bi taybetî heval qehreman rojevê te pir girîng in. Lê heval ez dixwazim vê tiştê tu dibêjî rast e. Tiştê tu dibêjî rast e. Mesele ser ola nîqaş kirin, rastiya ola ji gelê xwe re dana naskirin. Olê ku pêwîst dike miro xusûsiyatê wê ku bandor li ser me kiriye wek civaka Kurd bi giştî xwe nahêle ku em ber bi pêş herin, nahêle ku em azad bibin, nahêle ku em welatê xwe ava bikin. Em wana nuqta dor tespît bikin, em bînin ser ziman û hîn bêtir rastiyê xwe derkeve ortê de. Ji ber ku gelek fikirekî 1500 600 sal e û qasî di mejiyê me de hatiye rûniştandin kî xwe wisa wek bêjin kirêç bûye, kirêç yanî wek wek zingargirtî bûye di hemû xelayîlê me, hemû hucreyê me de girtiye. Em ê nikare di nîqaşekê de, em ê nikare rojekê du rojê di vê fikrê hanê bavêjin. Min nikare ava niha ka ez xwedî bawermendê felsefa Rêber Apo me û ez rastiya hinek îslama ola jî hindekî nas dikim. Bandorê wayî gul ser mero hene jî mero nas dike kî asteng li pêşiya mero azadiya mero. Lê car carna jî heta bi sûnda xwe ji bo yekê bidê bawer bawer bidê bawerkirin. Ez û tu jî em hemû jî. Em bikarin bi hemû enbiyaya pêxembera sûnd bixwin û bi Xwedê jî sûnd bixwin û heta tiştê were sûnd bixwin ji bo ku em yê miqabil bidin bawerkirin. Vê çaxê hîn min heta gotineke tu nikare vêna em nikare vêna biguherînin. Îca ka ew ew bandorên bi hezarên sala ku bav û kalkê me pê jiyan kirinin û bi zurm û zorê dane ser rûniştandin, dane qebûlkirin, tê di rojekê di roja de em ê nikaribin tam bandora wîna rakin. Lê em nuqteyên esasî, nuqteyên esasî ku li pêşiya me azadiya me girtiye, em wana nas bikin, wana nîqaş bikin, em wana dawetî rastiyê bikin. Rastî ev e, Ji ber ku ne min û ne te ne keskî ji me rastiya civaka Kurd me nas nekir. Xiyaneta ku hundirê Kurdistanê çêdibe me nas nekir. Bandorên ola ku li ser Kurdistanê ê neyînî ê nebaş li ser civaka Kurd me nas nekir. Me di felsefa Rêber Apo nas kir. Rêber Apo xwe azad kir. Rêber Apo xwe ji va bandora azad kir û bû serokê hereketekî îro dinya band dike serokê mirovatiyê. Divê de em kesayeta Rêber Apo ji xwe re esas bigirin. Wê ji xwe re mînak bigirin, wê ji xwe re bixwînin. Em ê rastî rastî ji bo her kesî, ji bo min, ji bo te, ji bo me her kesî jî ev riya azadiyê, riya xelaskirina ji bin bandorên sîstemên henî ya jî olên henî li Kurdistanê de û dervî Kurdistanê ku bandora xwe ser civaka Kurd kirine, ancax mirov vî rengî karibe xelas bike. Ji bo wêna jî zam hevala hevala pirskî dibê rewşê Efrînê. Kerem ke kira Balkanû. Kerem ke. Mustri ev bike, min da nav. Kerem ke. Abê rewşa Efrînê dikarî hebikî ser rewşa Efrînê ji me re bêjî çi ew ê we ji bo ne Efrînê hazirî we ji bo ne Efrînê hene. Na Efrîn Efrîn gotinekî a destpêkê ez bêjim. Dema daş ket Şengalê de rêxistina me PKK got Şengal ji bo me şeref e. Heger em gelê xwe Şengalê azad nekin, bo wê tekoşînekê neparêzin, parêstinayê nekin ewlekeriyê de em ê nikaribin behsa serkeftina li tu ciha bikin. Serkeftina tevger netîca şerên 40 salî yê Partiya Karkerê Kurdistan bîrengî navkiriyanî azadkirina Şengal ji qirêja DAIŞ û fikrên ê êgo gelê me Şengal dêşîne Kurdistanê dêşîne heta em azad neke em ê nikarin behsa serkeftinê bikin. Şengal azad bû, Şengal rêxistina xwe ava kir, Şengal parêzvanê xwe ava kir. Şengal rastiya Şengal derket ortê. Şengal ji xwe nas kir, Şengal dijminê xwe nas kir. Partiyê karîbû gotibaya ez gavik me avêt Şengal de. Hîn Şengar lazim e. Hîn Şengar lazim e kî ku gelek gavên din pîroz bên avêtin. Gelê me wê dekê bikaribin baş xwe biparêzin. Efrîn jî Efrîn jî wek hevalkî nivîsanê Efrîn ya me ye. Çawa Şengal a me ye. Efrîn jî ya me ye. Efrîn wê vegerê xwediyê xwe. Efrîn jî divê dawê civînên dawî di Rojavayê Kurdistan hem di asta rêveberiya giştî rêxistinê de hem di asta Rojavayê Kurdistanê di civînê ku hatin çêkirin bi vî rengî piştî azadkirina Dêrizor bi taybet berî wê civîn çê û piştî azadkirina Dêrizor Efrîn ji bo me şeref û namûs e. Şeref û namûs. Ji bo şeref û namûs ji bo Kurdekî her kes zane çi ye û bi taybetî ji bo rêxistina Tevgera Azadiya Kurdistan şeref û namûs çi ye. Efrîn ji bo me şeref û namûs e. Vî rengî biryar hergirtin. Heger em rastî jî em şoreşger in, heger em Kurd in, welatparêz in, tekoşer in, heger em behsa şeref û namûsê dikin, şeref û namûsa me wayî li Efrîn e, wayî bindesta ye, wayî tê tê tinekir, tê şewitandin. Ji bo vêna jî îro fermandarê fermandarên hêzên amadekariyê ê hêza çekdarên Efrînê serê xwe xwe ava dikin. Biryar daye û îro daxuyanik dabû gotibû çalakiya me yekemîn dest pê kir li Efrîn. Wa di navbênê me û hêzên murtezeqa şer berdewam dike. Yanî Efrîn wê rizgar bibe, azad bibe. Tavî bedelên Efrîn çi bi bela bi giran e jî wê çi bi bela wê bê dayîn. Ji ber ku rêxistinê vî rengî gotiye Efrîn şeref û namûsa me ye û divê şeref û namûsa me jî bê azadkirin. Ji bo Efrîn karê mezin henin. Anan têkiliyên siyasî henin ji bo ku en kêm en kêm bikaribe dextekî bike li ser hêzên derdor. Ew hîsarekî ser evên teyarên ku radibin û çaxê radibin ser Efrîn wayê hîzar tezîr cewî çî jê dibêjin ew bê çêkirin. Bê çêkirin neyê çêkirin ev şerê berdewam bi. Efrîn hêza xwe ya eskerî hêdî dî ber vê xwe xwe bi cî dike. Li cihên ku Efrînê ku ne ji desthilatdariya dagirkeriyê de ye li wê dekê heval xwe bi cî kirinin û gelek ciya de şer berdewam in ha. Wê roj bi roj ev şer xurttir bibe û Efrîn azad bibe. Ebû Keleş gotiya ew jî Êzîdiyê me yê Îtalya. Mumkin tesel ex ma meda taqarib ma taqaribkum lil xewene fi mantiqat. Xwedî heval qehreman dengê te hîç nayê. Qut dibe qut dibe. Dengê te ji min re nayê hîç nebe. Hêdî bisekine. Deqakê. Ez ê wekî. Heta bila xwedî dest bi herî. Dikare binivîsî heval qehreman. Bila dengê te ji min re nizla çima tê. Ez ê halo biceribînim ka vêce got dengê min cem biradera qut nebe baş e. Dengê dengê min çêbû? He dihat na çêbû temam. Dengê min gelî bira dengê min tê we jî ka vêce milet jî hesab min ke ya na. Ez hêvî kim ka milet cewabê bidê. Bavê Keleş gotibû ku ew yanî ew DAIŞ'ê ku ketine destê we di holê de gelo mesîrê wan ê bibe çi? Eleqet kî we wan bi hevdir heye tişt ki nabeyna we de heye? Ana ev DAIŞ'ên bir cara min dengê xwe li ser ziman wilo dihat xurtkirin. Ev DAIŞ'ên ku nav teslîmî me bûnin ev di bin çavdêriya navnetewî de nin. Çavdêrê navnetewî de ne. Daxwazên me ji va hêzên navnetewî hene kî ev di mehkema mafê mirova de, mehkema mafê mirov de bê dadgehkirin. Baş e, ez ê te bi iştexaliya te bibirim li vê derê. Heval çi ya? Yanî ev mafê mirova me, mafê mirova ji me tenê re mafê mirova ye. Ew mafê mirova zanê van insana miletê me talan kirin, wêran kirin, zarokê me serê wan jêkirin, jinê me li eswaqi nexase de firotin, agir berdan wan êya ku misilman nebû, agir berdan wan şewitandin. Yanî mafê mirova em ê bi çi edaletê bi van kesan re bimeşî? Belê, belê. Tamam. Niha bare ême mesela niha li ko carkê min pêşniyarekî kir hinek hevalê me yê Şengalê jî hazir bûn. Var hat gotin lijnakî bên avakirin ew jî daxwaz bikin. Va kesên ku DAIŞ'ên henin di Şengalê de hinek bên mehkemekirin ê ku beşdarî şerê Şengalê bûnin. Hinek li Kobanê bên dadgehkirin. Bên gelê xwe yoxta ez vêna dibêjim yanî zaten ji Rojavayê Kurdistan dernakevin. Evana li bajarên ku qatlîam wek Şengal, wek Efrîn, wek bajarên ku lê qatlîam çêbûnin li wê dekê bên dadgehkirin gel vana bê dadkirin. Îca ev biryara gel bê girtin. Yanî qesda min ji vê na. Baş e miletê Şingalê Miletê Şingalê dawê li wekê carna tên cem wa bêjin bê em xwazin van însanê ku tilha wan ketî xwîna zarokê me û pîrekê me em xwazin wan teslîmê me bikin. Carna dawa tişkî wilo li we dikir? Belê, ne ku teslîme bikin nabêjin. Yanî evana îhtirame ji rêxistinê re nabêjin teslîme bikin ji ber ku rêxistin rêxistina wa ye. Çawa yekî Şengalê dêşe ji pê dêşim. Min jinê Yezîdî dîtin ê got jinê me Kurd Yezîdî dîtin li Reqam dîtin dema emrekî xwe biçûk 14 salî ez naxwazim behs bikim bûyî dayika zarokekî di zaroka kezeba min şewitî dibigo di wê lehzê de ew kesê min girtin dibigo min kuştibi jî bêgo bêgo ez kes kir bêjim bêjim hewayî xwe teslîm kirî dibigo ew jî ew hîs mir çêbibe me pê dêşin Gelê me ji Şengalê jî ê ku rêxistin fam kiriye, zanin rêxistina wî na jî dilî bi ser ve ye. Wê tola wî na bistîne. Daw hat kirin dibêjin yanî va kesana Kobanê jî gelê Kobanê di bir re bir re em navê rêxistinê nadibêjim yanî ez niha wekî rêxistinê herim ji Kobanê re bêjim ka rabin xwe rêxistin bikin werin vê dawê bikin ne rast e. Lê di netîca daxuyaniya de hem Şengaliya fam kir hem Kobaniya fam kir hem xelkê me wekî Erebên evê Reqa û Dêrezor jî fam kirin kî va qetlîamên ku DAIŞ'ê çêkirinin serjêkiriyê ku çêkirinin hûn dikarin Bi rengî resmî dawa bikin kî vana mehkeme li welatên wayî dera ku qetlîam çêbikin mehkema gel ev di sîstema me a rêxistinê jê ye mehkema gel di çerçeva mehkema gel de vana dadgeh bikin biryara gel ser wa îro Şengalê ev kesên ku 100 heb 200 heb 300 heb 1000 heb here Şengalê wê dekê bê mehkeme kirin biryara gel wê esas bê girtin. Ne biryara min ya êdî de. Gel vana bixwaze serbest berde, bixwaze vana bikuje, bixwaze vana birecimîne, artık çi bike bela bike, bi kevra bikuje, bi sîlaha bikuje, wa berde biryara gel muhim e. Zanî ev hêdî hêdî pêş bikeve. Ana Kobanê pêş xistiye, wa zanim ku demê pêş ev ê li Kobanê cî bibe, ev ê cî bibe. Hêvî dikim ku li Şengalê jî daxwazî henin. Daxwazî henin gorî ku malûmat û nerîn henin. Êgo daxwaz dike kî ne? Êgo Şingalê daxwaz dike kî ne? Gele daxwaz dike yan YBŞ'ê ya daxwaz dike? YBŞ'ê ya. YBŞ'ê, YBŞ'ê, YBŞ'ê xwe tanzîm dike, însanê xwe tanzîm kir, YBŞ'ê rêxistinekî wê de ye. Em nikarin ji dervî YBŞ'ê nikarin mudaxele bikin. YBŞ'ê xwe tanzîm dike, xwe rêxistin dike. Di wê çerçeveyê de dikare YBŞ'ê, YBŞ'ê dike yanî. Însanê xwe dişîne, rêsîpiyê xwe dişîne. Baş e hevalê çiya gelek zarok û pîrek bi wan re bûn yanî me dîtin yanî çi hinera dikin çi gotina dibêjin wî zimanê dirêj wa tu got ew destê dewleta Sûrî de bûne û di destê Şîa de bûne newerî bûn wan gotina bêjin lê destê rêxistina me de zimanê wan dirêj e û di nava xebera kin keçikê heval û xebera kin rêxistinê û dewla baqî û nizanim çi gelo mesîrê van Vaqa jina û vaqa zarokê di nav lapê we de, gostoyê we de man, welatê wan wan naxwazin. Gelo mesîrê wan ê talî çawa bê? Ê li Kurdistanê bimînin, di nav me de sibe zarokê wan jî ê zarokê me bizewicin? Yan jî ê li ser xewr û bezê xwe de di ser dilê me de bimînin? Na. Na, ew ne li Kurdistan dimînin, ne Kurdistan wan qebûl dike, ne xaka xaka Kurdistan qebûl dike, ne hêza wê parastinê qebûl dike, ne gelê wê qebûl dike, ne rêxistina wê qebûl dike. Van însanan nahêlê. A berî demekê, berî 15 roja doktorên ê ev ê ji bo ku derziya li wext edî genî bûnin, hinkî qirê genî bûnin, dermanê nexweşiyê pîj wa derketinin. Bo derziya li xwe hinek DAIŞ êrîşê hinek hevala kiribûn, wa zanim hevalekî du heval asayîşê şehîd jî xistibûn. Hevala jî li wa xistibû yanî zaten heval jî bê ew namîn yanî heta bê ku bendarê xistinê bimî jî li bingehê wa dixin. Ev tiştê hanê bûn ne ku nebûn. Yanî naka ku ez bixwazim te bikujim tune bixwazim te bikujim ez berdim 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 tu xwe bê tep bavê nav me. Yanî ez nema dikarim êdî ew mecal e. Ey gul û hatin kirin yanî ê wilo ez naxwazim wilo ez ew bêjim. Yanî her însanekî Em fêm dikin. Ê go fêm bike, fêm bike, wê go fêm neke, ber ji xwe re fêm bike. Aha. Ê bi deh hezara hebûn heval yanî haka îro 6000 eger xwe teslîm kir bi deh hezara wê dekê kom bûn yanî. Însan bipirse ev 4000 çûm ku de? Yanî laşê wan min min reqa min vê dekê dêrê zor tên laşê wana niha heta naka dêrê zorê laşê wana bi seda hewla kolanan heşa heşa kûçik dixwin yanî. Yani me ez dixwazim vê bêjim gelê me hemû jî me heyfa gelê xwe helandiye me heyfa gelê xwe helandiye eger wana eger wana em bi namûsa wan nalîzin em ne însanê ew in wana bêexlaq em namûsa keskî nalîzin lê me heyfa gelê xwe helandiye bi kuştinê. Birayê çiya, birayê çiya ke rêxistin qebûl nake bi namûsa wan bilîzê. Lê belê gelek hene ne bi rêxistinê re ne ê ku karibin vî karî bikin. Hûn çima wî karî nadin ser milê wan? Na. Mecer ku were mana xwe mere mecer ku were mana xwe rêxistin rêxistin careke yekî wilo got ya min got ewa zanim bes sade de bû yekî min got heger wilo be xortê me vê derkê pir in. Ew bûn bes ama ê exlaqiyen exlaqiyen em ne qebûl ne exlaqê ne ji bo wana jî di destpêka ev hereketa wa bû exlaqî me heye yanî exlaqî me heye. Em nêmûs nêzîk em ê tola xwe bi zanabûn bistînin, bi zanabûna xwe, bi siyaseta xwe, bi îdeolojiya xwe, bi exlaqê xwe em ê tola xwe bistînin. Me tola xwe stand rastî ji gelê gelê baş Rojavayê Kurdistanê, heta gelên Başûrê Kurdistanê, Kerkûk û nizanim Mexmûrê û wan bajarên ku qatlîam lê çêbûn, Şengalê. Yanî bela gelê me rehet bi rastî tola we hatin dehqatî wê hatindin. Hema ê me me giran e. Me giran e. Rast e. Ê me me giran e. Êwa ne xema wan. Êwa ne xema wan. Na ne xema. Êwa ne xema. Ê me nokta min jinekî reqa dît emrê wê wazanim 14 sal bû. Yanî hewa zan 10 salî şerefsiz zewicandibû. Dayika di zaroka bû. Ev kî ne got zarokê min e. Dayikê tu nikare ew bike. Biçûçik bû jî. Ê min got heval ma va zaroka min nikarîbû yanî îhtiramen jê nikarîbû te va zaroka bavêje. Wê got yanî wê got got ez zanim nas bê zarokê Daişê ne bes ema kezeba min e. Min got tamam ez tişkî te nabêjim an te de teslîmî hevalê jin bibe wê ew bi te nîqaş bikin. Yanî zehmet bû wexta keçekî Kurd te emrê wê çar salî naka wilo ez atifî hinkî dipêrêşim. Te emrê wê 10 salî bibê 12 salî 13 salî dayika du zaroka zehmetî yanî va zehmet. Baş e heval çiya heval çiya heval çiya. Ev ne ne exlaqê mirov qebûl dike kerem kir. Heval çiya em jî wek qewmekî însanê bi exlaq û bêexlaq in nav me de hene. Rêxistinek bi exlaq rêxistinek pîroz hatiye avakirin û helbet serseriyê me jî hene birayê min hevalê delal. Yanî serseriyê me jî hene ku wê heyfê ji wan jî lînin. Yanî heta li vê derê çareserî ki bi rastî bihata kirin. Tamam. Bela serseriyê me ne di riya rêxistinê de artıq ew ji xwe rê dibînin bela herin artıq êşê me bi wa tune. Erê. Gotinî te tiştî te birayê çiya bi rastî heval Egît hingî te behsa tişkî kir got heval çiya re lazim e hingî ji te re hat ew tişt. Na wele. Ez li wê derê jî bûm got. Li wir xuyayê buhayê li li Ladiqiyê henin derfetê min tune yana min lê ji xwe re şandiba ez nikarim Birayê min min got min got heval. Hatim ez li erdê min. Birayê min min got heval Egîd min got ez ê heqê bidim. Min got ez ê bidim got na got yekî di xwe daye berê ne hewce yanî biha ne biha yanî çi ye biha ye. Em dûr taybet bi nîqaş taybet nîqaş bikin. Xemnak yanî xemnakê dûr re wek te gotî got min zanîbû tam çi ye bi rastiya nizanim çi ye. Diya min û bavê min hatin diya min û bavê min niha Sûrî ne min ê bi wan re bişanda. Em dûr taybet taybet em bêjin. Baş e birayim baş e. Wekî di gotinî te gotinî te tişnî di birano ê got Ez bêjim ez ez tiştê ku ez bêjim bela kes min er serok dibêje ez gorî felsefa serok nîqaş na xwe serok dibêje ne şert e ew însanê raşti bi sîlah û cil xwe kirbin şoreşger e ew kesên got bê ez welatparêz im, wereqa kî dê bê ew ez welatparêz im. Şert ew ê ku rast jiyan dike. Şert ew ê ku rast jiyan dike. Ew di Ewropa de be, di çeperê şer de be, li çiyayê Kurdistan de be, li kû de ew ê ku rast bi felsefa Rêber Apo jiyan bike ew ê bi ser bikeve. Ne hesir fîşek e. Me fîşek jî teqandine, me karê siyasî jî kiriye, em dinyayê jî geriyanin. Bes me fam kir kî Şert ew tu rast jiyan bike. Di felsefe ew tu ser dixîne. Îro tu li Ewropa bi tu li gorî felsefa Rêber Apo jiyan bike tu bi ser ketiye. Bêyî ku tu şer bike tu bi ser ketiye. Me eva ceriband. Me li Çiyayê Kurdistanê ceriband, me li vê de ceriband. Me li her dema me rastiya serokatî jiyan kiribe bêyî ku em fîşekê biteqîn em bi ser ketînin. Em bi ser dikevin. Bes dema ku em dûrî xeta Rêber Apo jiyan dikin, bawer bike tu Qamişlo, tu Rojavayê Kurdistanê ji hemî rizgar bikin mana xwe qîmetê tune. Çima? Di hundirê wê de însanên ne tenzîmkirî ne rêxistinî henin. Di hundirê wê de ne însanên baş tenin, xira dikin dirin. Ji bo vê jî jiyan muhim e, jiyana felsefa Rêber Apo muhim e. Ez bangawaziya em hemû Kurdên ku bawermendên xeta Rêber Apo henin, Rêber Apo bixwînin, jiyan bikin, Ew serkeftina herî mezin, ew ew parastina herî mezin e, ew heyfilandina herî mezin e. Ez dikarim vê bêjim. Gelek gelek spas birakê min hevalê Çiya fermandarê ji fermandarê YPG'ê li Qamişlo. Bi rastî me bê plan em hevra Ez hêvî dikim bi şervanekî YPG'ê. Şervanekî YPG'ê bi rastî bê plan Em bi hev re eştexilîn. Xwezî me berî hingî planek bikire û carekê em em halo em layfek yan jî mubaşerek zindîk got em bi hev re çêkin û berî hingî ez jî xwe amade bikim. Ber ku gelek tişt di dilê min de hene niha nema tê bîra min. Em dûr dûr kare bikin pêşniyarekî min ji te re îşê xwe ji dîn neyne olan neyne hêdî hêdî. Hêdî hêdî here. Heval heval heval. Hevalê çi ya? Hinek hene nezan in, hov in. Na na ji min re ne derd û ne xema nezan. Baş e ew însanê nezan ku hebikî bi şeref û namûsa xwe bifikirê, ber zanibê çi hatiye serê me bînê ber çavê xwe. Û heta ku karibe hingî cewaba xwe bidê. Ez zanim tiştin hatin ji te re gotin hatin ber destê te lê ew problem bi rastî nizam çilo hat ber destê te lê ji min re Na ez nebû baş ne xema. taxilîm, ez baş taxilîm, ez baş taxilîm min got qebûl nakim van nêzîkbûna bikin got temam. Çûn. Çûn. Ne yanî berê hingî jî min wan cewaba hev didabû min got tiştê ji we bê te dît ev raştî û maştî erebê Libnanê ne nizam çi na. Yanî li gundê min de na. Min got mêr bin kerem bikin yanî. Vêca xeber giha bû te jî tu jî wa reşte lê bû. Lê tiştê ku ez dibêjim û tiştê ku ez ştexilim heval çi ye? Ez însankî serbixwe me, azad im, ez dilxwazê rêxistinkê me. Kêfa min ji dil û canê min ji rêxistinkê re tê. Lê heta ku li ser navê rêxistinê, li ser navê miletkî, li ser navê gelkî ez neştexilim. Ji ber ku qehremanê Zîdî tim û daîm bêje ez ser navê xwe tenê diştexilim. Nerîna min çi nerîn bê, çi gotinê min çi bin, Em jî yanî hevalê ez te ne. kefîlek. Erê. Em jî hevalê te ne, em jî hevalê te ne, em jî noqta yekî derdikeve bêhurmetî dike, xeberê ne baş dide, ew dide, em jî pê dêşin. Na, Rast e. em bi uslûbekî me heye, em ê rastîkî xwe bînin ser ziman, rastîkî xwe bînin ser ziman. Însan qebûl kir, qebûl nekir, ew pişt me bûn. Hêdî hêdî ji ber ku min gotiya ez min Şengalê jî me qerek vekir, min Şengalê 2003 bû. Nav me partî li Iraqê ava kir Partiya Hizb Hizb Bîna Demokratî. Me meqerekî Şengalê vekir. Çar rojê me qediya roja çara gelê me Êzidî bi kevra êrîşî me kirin. Rast e. Alê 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 ew alê zer û PDK'ê ser nivîsandibû. Alê QDP anîn gotin êrîşî me kirin û ez meqer derxistim. Ez xwe ji meqer derxistim tune. Ez derxistim meqerê me hemû şkenandin. Çar pênc malê me hebûn. Ez çûm wan mala rûniştim heta ku adî rojê ev siyara xwe ereba xwe ez giyandim Mûsilê. Niha van ev jî heye. Yanî ez ser wê jî nîqaş bikim ser wê jî ne. Gelek pirsgirêkê min, gelek pirsgirêkê me gelê Yezîdî jî hene ji bo ku em ola xwe baş fam bikin hene. Em quralê û qaîdê wêna ola xwe Yezîdî em baş pê bîn ew jî pirsgirêkê me pir cidî henin. Reform gerek nav me çê guhertin çê bibin. Em ê nikarin berî wekî sed salî, hezar salî, 2000 salî jî bifikirin. Rast e. Ola İslamê jî ew wilo ev wilo. Îca em wan reform reforma dibû ku em bixta nîqaş bikin dibû ku gê yekî ji me Êzidî bê ya ev ê hanê nizam çi diaxivê. Erê Ya na jî na wala birakê çiya? Ez yekî Êzidî yekî ez ê vê bêjim yekî gelê me Êzidî derdikeve dibê ez ez Yezidî min ne Kurd im. Ê heval tu bi Kurdî dinivîsînê. Tu çima wilo dibêjî yanî? Ne. Li vê derê li vê derê heval çiya yanî li vê derê ez tevayî nerîna te nabim vê noqtê de. Ji ber ku êzîdatî eslê kurdatî ye. Lê mixabin mixabin hengî bi navê îslama kurdîtî dadêyî li êzîdatiyê bûye. Başî niha êzîdiyê me êzîdiyê me deverê de Tu kujan Êzîdiyê dinyayê got tu bêje miletê Rojava be miletê Rojava ser serê min. Guhekî Rojava tê ciman jî ê Rojava dibê ûn eslê me ne em Êzîdî ne ê te dît ê dibî Şigalî jî got em jî abê em jî Kurd in. Birayê min wexta got çilo ê miqabilî te ji te re qenc bê tu mecbûrî hurmetê bidiyê tu jî li hemberî wî wilo jê re qenc bê. Lê li Kurdistana Iraqê tu ji min çêtir zanê Bê ma çi taderî û çi zilm û zor li ser serê Êzîdî hatiye kirin, Êzîdî hatine asîlevekirin, li wê derê ti mafê Êzîdiyan nevêje, ew ê ku rajin wan beyreqê zer ê qedepê û tên li hemberî we û êrîşî dinyayê û alemê tev de dikin. Rêk li vê dinyayê du jiyan hene, jiyana bi namûs heye û jiyana bênamûsî heye, heşa. Got dengê min kevê guhê we. Vêce ew ê got piştî vê fermanê rajin hê jî ez nabêjim yanî ne do ev gotina min e yanî ne got li hemberî min î ez vê gotinê bêjim ber ti kes li ser heval vî tiştî ew nekê nebê wela hevalek hatiye li miqabilî qehreman qehreman xwe li darî dê xwe kirin û bi dilê heval çiya ye na belkî ev gotinê min ne bi dilê hevalê hevalê çiya jî bin lê ez dibêjim ew însanê got roja qewamê de xiyanetî li min kir. Û ji pişt re ez rajim beyreqa wî û ala wî, mana wê ev rêya bênamusî ye ez dimeşînim. Tamam. Em ê dûr nîqaş bikin. Çavê te maç dikim gelek spas. Gelek spas ji bona tevlîbûna te heval çiya. Silav û rêzê min ji bona we û ji bona heme hevala. Bi rastî em deyndarê we ne û hebûna me bo ye. Silav û rêz. Ser serê min oxir bê. Sîham, Gelek spas ji bo na birakê min yan heval çiya çilo. Got tevayî zindiya me bû bi rastî bê bernamic û bê plan te dîtin me eziman di ser xetê em bi hev re ştexilîn me nîqaş kir. Lê ez hêvî kim min di demê pêş de got em karibin em bi plan her yekê yanî em haziriya xwe amadiya xwe em xwe amade bikin ji bona gelek pirsa û em karibin wan pirsê xwe jî bikin û ew jî bersiva me bidin. Sîham Ecar Sîham Ecar Wa ne kamîra te heye û ne tişkî te heye. Ka Sîham ji min re kamîrê bişîne Sîham xan. Natalî Oka Ka Natalî tu gelkî diştexilê ez dixwazim ji te re kamîrê bişînim tu ji me re biştexile. Tu gelek komentaran nivîsê. Carna ser vîdeoyê min jî. Dijwar Rojava birakêm Xwedê tu mewduê esasî nebûn. Netalî Raş Kamîrê ne hewce tu wecihê xwe jî diyar bikî. Şivan Elhazin, Te li ku derê danî ez xwazim te re bişelim ehçî ene wiyak. Ma bira ku ji ku zanim tê çi bêjî ehçî wene wiyak û nizanim derdê te çi ya û nizanim tu çi xwazî. Gelek jê bêjin me be bixwazim te re bişelim wala min xwest em silav kêr te bikin. Wextê min ji van qat tiştan re nemaye birayê min. Xalê Bagok, Ez destê te maç dikim. Tu bi xêr hatî Xalê Bagok, bavê Keleş, birakê Muxtar. Sîham Xan, ka ji min re binivîse Sîham Xan yan ji min re kamîrê bişîne. Lê ez bawer dikim belkî xort e jî wilo nivîsandiye xwazê yanî şer û pevçûn û qerebalix çêbê qehreman Êzîdî biştexilê. Te fêm kir. Lê heke rasta rasta tu jin bû ew te raşta kabîrê û tu min re biştexiliya bi rastî me yê munaqeşek biçûk bi hev re bikira. Xelef Gilzerik min ji te re kamîre şand. Kanî Zarbêcan, Xelat Sindî, Rojbaş Rehîm çawanî? Silav û rêz ji bona birakê Nîzar jek hazir bê. Besam Silêman ser çava. Hesen Huseyn, Ê birakê min Sabir cewab neda. Dijwar Rojava, Yewe lezê di Rebbê te biselkîne me hat serê te de bela xwe vekin tu yek û ê di dido ka navê ji bîra min çûya. Birakê Ebas Xwedê da silav û rêj vêdê heta Fransa ji bona te jî. Muhammed Ebdilqadir ser çavê min rihê min navê te çi xweş e çavê te maç kim tu jî cihê rêzgirtin û îhtîramê. Xebat Çemik Nalo ne Şêx Ehmed a. Şêx Ehmed boye biştexiliya. Bata bişexil ez hazir im. Erê ma Şêx Ehmed bas bas nadê birako Şêx Ehmed. Şêx Ehmed natirsê. Ji ber ku pirça sênga wî spî bûya. Bavê Cemal roja te bi xêr. Alo. Bavê Cemal. Kuro biştexla. Alo. Roj baş. Başim saxbê tî çawa Roj baş çavê min û tu. Wey tu sax bê Rebî. Ez xelkê gundê Sirêçka me, devera Şêxan, rêz silav bo çavêt xalê min. Ser çavê min, ser serê min. Min çu tiştek nîne, bes min divê ez silavek li te bikim û ez bilûlê lê. Ser serê min, ser çavê min, silav û rêz ji bona te jî çavê te maç kim bira ku gotinê te gihan min. Mihemed Dijwar, Tu çima ji xwe rûnanê Mihemed Dijwar Rojava? Rûne ji xwe re. Ademî ba. Berazî te neke wek Şêx Ehmed gotî, got filankesê ya berazî te. Yasîn jî Şêx Ehmed mêvanê Ebdullah Heso em ê ji xwe re hemikî heneka bikin. Min dîkî nivîsand got Şêx ehle leqta lema kunt talî lîsanek. Min dî Şêx Ehmed jî komentara xwînê. Min dî got wa bavê birîndar havî bêexlaqî bavêje sebhê. Birakê Şivan Elhazin, Rojê 150 telefon ji min tên, rojê 500 mesaj tên. Qurbana çavê te. Yanî bi rastî ez ji ku zanim kî ye û ne kî ye û kî xwazê min re biştexilê kî naxwazê. Êdî dijwar. Ez ê Rebbê dijwar bisilkînim bê ma dijwar dawa çi kê. Marwan Hesen. Kuro çiye tu ji xwe rûnanê lo? Çaway? Başim sabit çawanê? Wallah sabit sehê. Wê tu Xêr mawduê te ser çiye tu teyru bera xwe berdama musulmana serê vê sibehê. Mewduê min navê tel te nayê birako divê tu navê xwe bikî Ehmed Mihemed Casim. Navê min heqîqî Mihemed e. Wey ne ser xêrê. Tu başî rehetî tu li ku derî? Xwedê ez ê li Kîlê me li Almanya. Tu xelkê me yê Efrînê yê Kobanî. Baba esas min ez neqiyê Dêrikê me. Ê Dêrikê îro a rast e ê Dêrikê bûyî. Rindem kan Ê Efrînê. Ham Agniya Ars Lene. المباشر مع الشيخ أحمد والشيخ أحمد كان يقول والله بدها كاسة لا لا ما بندي براكي خبعت أم خوشبو أبو بريدار كان حط أغنية عرس على البس وللمباشر مع الشيخ أحمد والشيخ أحمد كان يقول والله بدها كاسة عرق. Hingî ez jî ez jî ez jî wê lay azemî miftê digo والله Kaç والله dîsa wê والله lextê ما çêkir. بندي ما بندي ديام Ser serê جارك bavê Kemal. سيداك سيداك هاتبو جملو براك مكسب تبخيراتي سيداك هاتبو جم ميباني مدورة حفتي كل جمبو Ha. Ve cem min got Seyda got çiya? Min got bi Xwedê tu qanûnê min nas kî. Nimêj û mimêj li cem min ne got ya ez dexîle te ez hatime cem te te ez heftî kes îstîrahê ji xwe re bikim. Bû êvar bû êvar got ka heram bê ma tiştek ne min got weh çawa tiştek nine Seydayê delal tu hatî cem qehreman Êzîdî tu bê ma tiştek nine. Te sicata me jî dabay bila mêj kiriba. Walla min û Seyda me daniye me Rebbê şûşe hinkî te dît hinkî min min jî min eve xwar. Berî fermanê wan bû. Me Rebbê şûşe di serê şûşe de derê xist. Ew esas hatiye îstîrahê bistînê. Ya sêdî ya sêdî got ev Seyda û ew ê halo got hurriyeta xwe li cem te bibînim. Gelkî meşereta wan bi rastî gelkî xweş e. Zanî. Maşereta wan yanî gelkî henekoyna. Schon de leze des umay umayadan ştam xweş. Ya Natalya tu çi li şîxa tu çi dawê li şîxa dikî tu çi şîxa dîxwazê şîxa dî beriya 900 salî bû heyra çû şîxa dî mir û çû tu çi dawê Rebbê wî kî ma qey em hemiçik wallah nizam dîsa ez ê bêjim ha çi vîdeoya ku ez bela bikim çi tiştê ku ez bela bikim tê di bin re deynê şîxadî ereb û şîxadî nizam çi ma min çi jê çi bû çi serê min pê têşê here ji xwe re tu were vîdeokê çêke tu were ji xwe re beskî layfkî zindîkê çêke û tu bêje ser heyata şîxadî biştexila hinkî hin hin Wê kêlîkê hinê bi te re bên û bi te re biştexilin ya rast e ya ne rast e. Birakê min Bahoz bavê çiya tu bi xêr hatî. Dijwar Mihemed, birakê Mihemed. Tu bi xwe yanî vî navê me Wekî nabin tu çawanî xwe tu başî tu rehetî. Xwe elhamdulillah. Xwedê Tamam e. birakê min navê qehreman biî. Navê qehreman ne şêx lê tê. Tu bê şêx qehreman nexweş a. Hecî qehreman nexweş a. Mihemed qehreman nexweş e li hev di nayê lo. Bes bes ştegalîk tenê lê tê hevalê qehreman. Yani heval qehreman. Hev ştegalî xweş a. Zanê wekî di tu navê di lê nayê. Ma tu ne misilman î? Bi xêr hatî. Hê? Ma tu ne misilmanî tu xwe. Birayê min ax ax te ez kuştim vê şexaliyê. Ax! Ma ne tu ji mizgeftê ye xî mizgeftê navê gundê te mizgeft e. Erê ne ser xêrê navê gundê min mizgeftê ye erê. Ma ji ku zanim mizgeftik hebû qehreman ew mizgeft hedimand û xera kir û navê mizgeftê li ser ma. Ta dinya û alem zanibe mizgeftk li wî gundî hebû. Bes bi Xwedê wê li te werê ha yanê tu herî me hecê gelabiyê Xwedê sipê zanî. dijwar tu rûnanê ji xwe re heta ku ez vîdeokê li ser te çê nekim te edeb te bi edeb rûnanê zanê bêje bela xwe ji xwe veke û serê bilbilgûyê hev nexe. Ev çend ev çend car wê min dixwast ez ser re derkevim min got yekî bela xwe li te bidim bi Tu Xwedê. tenê yan Ew xwe tu nego. tu aîle ne birako? Wila aîla min li Sûriye, li Rojava ye. Tu xort tu bi serê xwe yanî? Eh. Tu çi karî kê? Restoran. Ne wala restoran neket serê min birako. Ji xwe re şixul kî bike çêtir a. Erê Xwedê. Zanê şixul kî kar kî bika şixulê restoranta jê derkeve xort kî wek te delal wek te xweşik li hev hatî her medrese xwe her bixwîne û mihnekê ji xwe re çêke û xwe bielmî mihnekê birayê min şixulê restoranta ew şixulê yanî bê ew a bê mesîr e zanê şixul kî bê mebde a. Emrê te çiqas e çend salî? 22 salî me. Yewel yewel ez di emrê bavê te de me yewel. Ez xalê te me Yaxî yewel. behsema misilmana dikî. Her roj behsema misilmana dikî. Em aciz bîn. Ên ma ma birako min tişkî derwîn gotiye tu bi Rebbê xwe kî. Tişkî ne rast min gotiye. Na bi Xwedê te te hê kêm jî gotiye rastî. Ê ê ma vêce bira birakê Mihemed ma çilo bike. Ya te bi Xwedê wî navî nebake min. Na na serbextên bes tişkî derew ji cem xwe nabêjim û ez tişkî derew nakim stûyê wan. Rastî bêjim vêce az binabe çima tu bêjî. Ê birayê min Yanî yanî birayê Mihemed Ebdilqadir Davî jî Mihemed Davî cîranê te ma. Yanî ew jî di emrê te de ya. Qurbana çavê te ez bêjim. Ya bo ma navê Mihemed a di nav Kurdê me yî Rojava de çiqa vê taliyê zêde bûne. Vêca tiştê xweş hemişik jî fihê dikin. Fihê dikin ku bêjin navê Mihemed a herekê navkî nû li xwe kirine ji xwe re. Hevalkî min got çim ser textora wan çim îyada deverkê îdarê got sekinim got ez ricifim ez direlim heta got navê min bêjin. Ê got wexta got bêjin Mihemed got got dema çê bikin serê min serê min de peqînin. Hengî zeh ez bim. Der Auch so nicht. Ya Natalia Natali Oka Xwişka delal hevala hêja ji were min re bikev layîfê û ez û tu mê ji xwe re kêlîkê sohbetê bikin em ê biştexilin yan tê min qanî bike yan ez ê te qanî bikim. Ê tu çima nayê? Ê Xwedê birakê xebat tu jî ez nizanim te belkî te navê xwe li vê dê kiriye xebat vê kêlîkê te kiriye xebat tu bê navê min xebat e. Ya û saeta bavê min xweş ez destê bavê xwe maç dikim hima ji diya xwe re çêbûm bavê min navê min kir qehreman. Niha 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 ez ê pirsekê ji te bikim. Erê. Tu êzdî yan tu kurdî? Ez Zanê te çi anî bîra min? Te televîzyona Rûdaw anî bîra min. Ez ê vê pirsê ji te bikim. Tu êzîdî yan tu kurdî? Ez? Tu tu êzîdî yan tu kurdî? Ez ke qewmiyek kurd im, ne welê? Na, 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 bes xwe vir de wir de nede, tu êzîdî yan tu kurd î? Ez kurd im, ma ez kurd im, dînê me êzîdatî ye, eslê me êzîdatî ye. Na, na, ne dînê te êzîdatî ye, eslê te êzîdatî ye, ne dînê te birayê min, eslê te. Ma yanî Koka te. Heger heger tu bê bes ez kurd im. Mana wê tu bê esl mînî. Ma ka eslê kurdîtiyê çi ye? Tu karê cewaban bidî. Tu hatî xwe bikê berberê xalê xwe û tu li hemberî xalê xwe derkevî û tu xalê xwe biseknînê. Ya hevalê Mihemed. Hevalê Mihemed. Miho. Wa Miho. Kab kuf çû. Birakê Mehmûd Elî çavê te maç kim rihê min hava ez vamam. Birakê Mihyedîn. Birakê Mihemed Dijwar. Ez çend te qut bû nizanim. Ehmed Yilmaz. Ênê niha dîsa bikin na mesela dîn û mîn û nizanim çû serê min li bin guhê hev dixin û zanin goz hesab meselê dîn kim ez serxweş bim. Birakê Ehmed roja te bi xêr. Roj baş. Tu Bi ku çawa eslê baş xwe î? winda kine wê gotina bê abê mêzî. Abê mêzî dî kirim ne kurd in ûlo haziz em haz bin bi rastî. Çima hûn haz bin birayê Bi min? rastî ye gerê. Rastî haz bin ûlo abê mêzî dî kim ne kurd in eslê me em êzîdî kin em ne kurd in. Çima wilo bêjin mesela? Niha ez te pirsim sayî keştekim. Baş e, çima kurd bêjin em kurd in û em misilman in? Wilo çê nabe mesela. Baş e na na birayê min. Birayê Ehmed. Ehmed Yilmaz. Birayê Birayê Ehmed. Birayê Ehmed 40 milyon Kurd ji wî 40 milyon Kurd serê 80% yan ê bê em misilman in em nû Kurd in yan jî ê bê em Kurd in û misilman in. Te fêm kir. Ew jî Baş e şaşê tu kar rastî ew jî şaşê. ê ê de baş e yanî Eslê wê pêşî ez bêjim şexsê xwe. Birayê hêja. Erê. Ez bêjim Erê. şexsê xwe pêşî ez xwe înkar nekim ez Kurd im û piştre ez Êzîdî me. Heta ku qebûl Baş bikim. e ez dijî nerîna te ra nabim ser sera û ser çava ev nerîna te ye fikra te ye û ez ne li dijî nerîna te me û ez kêfxweş im bi nerî em çima halo çin ka Ehmed Yilmaz dîsa ji min re bişîne. Ja, ja, kein Problem. Lässt du mich mal meine Mittags genießen? Lässt du mich mal in Ruhe jetzt? Ich will mal meinen Mittag in Ruhe genießen. Komm, zeig dich mal. Soll ich mal drehen? Komm mal her, grüß mal meine, meine Gäste ein bisschen. Ja, sag ich immer, hallo, ich heiße Ronahi. Birakê min kebaniya min silava li wekê. Silava. Yani o grüße. Du willst doch grüßen, oder? Okay, okay. Okay. Birayê min we mixê me biriya van gotina mamê herin werin vêca van pirsa bikin û van cewaba bidin. Ke ew tişkî nû bînin sahê min ji xwe re biştexilin lo. Dîn û dîn û dîn û dîn û dîn û dîn. Got Miho nehata nav me, xwîna miletê Kurd nahermê. Vêce mixabin Miho wek mesela ê got tişkî baş nekir di heyata xwe de heta mir jî û çû wê dinyayê jî her ew nebaşiya wî di nava wî miletî de ma. Bavê Cemal Serçava. Luqman Remo ser çavê min rihê min. Hêlîn can çavê te maçikim. Birayê min Xwedê wekîlê min we bê. Xwedê wekîlê min we bê. Tu Kurd bê, tu Mesîhî bê, kuro tu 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 Esosî bê, tu Qurbatî bê, ji min re ne derd û ne xem a. Ji min re ne derd û ne xem a. Elmuhim tu ne misilman bî. Baş e yanî tu ji yekî re bêjê tu ji yekî re bêjê Sîham Sîham ka kamîrê ji min re bişîne lê tu bi serê bavê xwe kê kamîrê ji min re bişîne te bi te re bişalim. Tu zanê ku ez li hemberî jina ez gelkî hurmetlî me. Ez gotinê nebaş û tiştê nebaş ez nabêjim. Xwedê tu xebera jî bike min ez dey nakim. Yaw tê nabê eslê me em zanin êzîziye, em zanin misilmantiyê bi şûr hatine nav me, em zanin bi tehdêdiyê hatine nav me û em zanin halo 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 lê em misilman. Wek yekî heşe heşe dûrî wa birayê min. Wek yekî bê wela zanim heşekî kutaye diya filan kes û ez zanim kî mala filan kes xera kiriye, zanim kî mala zarokê filan kes kuştine û ez zanim yanî behsa xwe kî. Ez zanim kî jina wî jê standiye lê bi xwedê kêfa min jê re tê. Tê ji wî kesî re çi bêjî? Yanî bi rastî jî Cembelî Ecar. Ka Ehmed Yilmaz ka ji min re binivîse Ehmed Yilmaz çima te ne ji min re kamêre bişîne. Ê vêce birayê min serê me ji van tişatiye dagirtin bi rastî em naxwazim. Ez naxwazim ser van tişta wilo gelkî xeber bidim. Birakê Cembelî Ecar roja te bi xêr. Alo. Wa Cembelî. Çavay. Ser çava her xênî her xênî bêlana te kêm her xênî. Dengê min nayê. Erê çêbû çêbû ka biştexla. Wa Cembelî. Çêbû? Heye çimkî birakê hêja û delal em Wa Cembelî ka biştexla. Nabê. Belê belê. Alo. Ez dixwazim pirskê ji wa însana bikim ev pirsêke ser êzdatiyê û kurdewariyê. Hinek jê bêjin Û hinek jê bêjin me kafir. Kurdê Êzîdî yan jî Êzîdiyê Kurd. Ya em Êzîdî bi xwe jî hin jê bê heynî wilo bêjin. Ez ew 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 dîtina wan e karin me bikin karin me bikin nizam çi jî. Lê ez pirskê ji kurdewariyê kim ew kesê ki bêje ez kurd im pêşiyê wan çi ne û kurd ki ne. Nasir Hemo ser çava. Ber vî heslê me Enwer winda Ecem ser nekin. çava birakim. Êzîdî Ereb ninin, Tirk ninin, Faris ninin em heme Kurd in. Ji ber ku Êzîdî zimanê wan Kurdî ye. Misilman karin Tirkî biştexilin, Erebî biştexilin. Heta bi Qur'ana wan jî tişkî wan bi Kurdî nine heta ku bêjin em Kurd in. Yanî ber şerm bikin, fihêt bikin ku bî Serçava lew sala. Birakê Sîrac gotiya, Maza lew tereke cemî el ekrad el îslam. Û silav û rêz ez naxwazim wextê te Eye diyana sey'teneqûn we hel seteqbilhum diyana lêzîdiye. Birakê Sîrac gelo ti bahweriya xwe bi çi dînî tînî? Va tu jî însan kî bahweriya te bi ti dîna nayê û tu eyşê. Yanî mecbûr e însan xwedî dîn û bahwerî bê na. Ti karê welatê xwe jî biparêzê, ti karê axa xwe ji xwe re bikê dîn, ti karê rojê bikê dîn ji xwe re, ti karê ava welatê xwe bikê dîn. Yanî dîn bahwerîk e bahwerîk. Qurbana çavê we ew î'tînaq e. Bi te re î'tînaqek çêbû ne hewce yanî. Were bêla ez nehatime ku li vê derê miletê Kurd bikim Êzîdî û yan ber bibin Êzîdî û yan bên li ser diayê me, li ser rê û rismê me bimeşin, salê rabin sê roja rojiya bigirin û cejnê me merin. Na birayê min. Em nehatine vê dê, em jî xwazin wek dinya û elemê ji xwe re bijîn. Yanî nizam derdê we çi ye û çi dawê kin û her û her Êzîdî û Êzîdî û Êzîdî. Birayê me em tu kesî nahewîn. Ê ê yaxî em naxwazin tu kes bê Êzîdî. Ê vêca dinya xerab bû. Dinya tevlî hev bû? Na. Baş e, bi hezara Kurdî bin Zerdeştî jî, bi hezara bin Mesîhî û bi hezara bin Yehûdî, bi milyonan jî hê jî xulam in ji misilmantiyê re û hê jî ji bona Îslamê şer dikin û sîlahê wan di destê wan de ne li dijî şervanê me şer kin. Yanî bi rastî ez tişkî ji we fêm nakim. Însan karê bêje ez çi me birayê min. Elmuhim got şerê min û welatê min e kî. Min çi jî? Yanî sibe welatek çêbû Kurdistanik bê yan Êzîdxanik bê yan dewletek mîdî bê yan dewletek elmuhim çi bê. Yanî ez ê bêjim mecbûr e xisp li ennê te fikra te wek fikra min bê, manayê welatkî diktatorî ye. Illeh dînê te wek dînê min bê, ez îbadetê ji çi re bikim, baweriya xwe bi çi bînim divê wek min bê. Yanî ez nizanim tefkîra we çi tefkîr e. Birayê min tu çi ji xwe re îbadetê kî û tu baweriya xwe bi çi tînî? Tu baweriya xwe bi kerê tînê, tu bi devêhê tînê, tu bi sa tînê, tu bi cewrikê sa tînê, tu baweriya xwe heşe bi tuwaletê bînê, ji min re ne derd û ne xem e. Yanî ne hewce ye illeh însanê ku rê Yaho ma em di me dev ji misilmantiyê berda ma em ê bahweriya xwe bi çi bînin? Baş e ma bahweriya te bi te nayê, tu însan kî wilo bê bahwerî û tu bi devê xwe bêje tu bê Umer bin Xetab û şila Umer bin Xetab û Xalid bin Welîd û Ebû Bekir Sedîq Jin bi we ve nehiştin, tu bi devê xwe bêjê zarokê we kuştin, tu bi devê xwe bêjê welatê we dagirkirin, tu bi devê xwe bêjê xwîna we herimandin, ûn kirin qewmê kafir ûn kirin. Yanî yanî baş e tu çilo hê jî tu li ser xwe dibînî û tu qebûl dikê tu bê ez misilman im. Birakê xwîşka Hêlîn Can ez ê ji te re bişînim û pişt re bavê Çiya. Ez ê ji te jî re bişînim rihê min. Yanî nizam ev bahwerî li we bûye bela yanî illa ez rabim xwedakî biebînim. Ey bahwerî kê bêkî birayê min ez karim bahweriyê bi ti kesî neynim. Ma kefîlê min û Rebbê min in. Xwişka Hêlîn roj baş. Roj baş silav û rêz. Serçavê min ser serê min xwişka Hêlîn. Çawa Kerem ke baş xwişka Hêlîn. Baş im sax bê çavê te maç dikim. Li ser vê ew ê dixwazim çend gotina bêjim. Kerem ke. Bi rastî jî me xwe nas nekiriye em xwe nas nakin. Serê her tiştî de bila em insan bin. Em insan tev berê em kurd in temam rast e êzîdî ne, misilman in, nizakî ne, nizaçi ne. Em tev zerdoşî ne. Vêya sîstema dewletê me kiriye serê xwe de em serê xwe naderxin. Tu êzîdî, tu filihî, tu nizaçî, tu nizaçî. Vêya xelet e. Însan bin bes e. Însan bin bes e. Wa misirman, wa misirman me dikujin, me qetil dikin, serê me jê dikin, jinê me dibin, malê me dixwin. Ka ecêb e çima em pey wê nakevin em mane bi dîn ve. Heme ew Rehmet dînê bavê ku te. ê weke Erdogan bêjê Allahu Ekber me bikujê me navê em ne misirman. Baş e xwişka Hêlîn, xwişka Hêlîn. Gelek biraderê me yê Kurd ji min re bêjin. Abê em zanin misilmantiyê keçê me birin, jinê me tecawiz kirin, zarokê me kuştin, mala me xera kir, welatê me ji me standin, heme tiştê me kir, lê em misilman in. Yanî tu ji wî însanî re çi bêjî? Ser navê vêya teva ez ji wî însanî re dibêjim min ne însan e ez karim vêya bêjim. Min ne misilman ya de êzîdî ya de hristiyan ya de ev ez karim ji wa re bêjim hûn ne însan in û xilas. Gerek însan însan bê. Însan bê bi ojdan bê. Çi dibê bila bibê însan bê bila. Saet xweş. Niha da ez çiqasî ez çiqasî însankî dîndar bim û niha tu li tarîxa tu li tarîxa dîndara binêrî ji dîndara tu munafiqtir nabînî. Baş e min nimêj kirin, min rojî girtin, min selewat ji Xwedê re dan û bi şev û ro Allah û Allah û Allah û Allah û ez însankî heşê dûrî rûyê te çe ez ez herim jinkê ji xwe re bînim jinik 12 salî. Yan zirabim nîfaqê li miletê xwe bikim. Baş baş e dîn gelo rast e fikr û exlaqê dîn fikrikî wilo pîsî heramî qirêje got rabe henekê xwe miletê xwe bikê û tu rabê miletê xwe bikenê tu malê miletê xwe bixwê tu welatê xwe bikê xulam ji yekî wek Erdogan re û tu rabê miletê xwe bikê ebîd ji dijminê welatê xwe re hek ev dîn bê xwişka min min dîn nave. Wala Ji min me re jî ne navê. lazim e. Wala min jî ew dîn navê. Ew dînê wisa min jî navê. Bila ji wayek wulqa ser disekine bila ji wa re bê. Yanî ez tişkî fêm nakim ji vî miletî. Ya nizanim yanî ka çima hûn min nakin êzîdî lo? Ku rozê te çilo bikim êzîdî? Ma ez Rebbê êz ma ez Xwedê me ez te bikim êzîdî. Xwe bike êzîdî. Ma illa ez te bikim êzîdî. Kekê Xwedê em hemû jî dane. Xwedê êzîdî jî dane, misilman û filih û nizakî û nizakî û teva Xwedê dane. Ê bila Xwedê na madem kî xelet bû bila Xwedê yek dîn dabana. Belê. Xwedê daye ne min daye ne te daye ne êdî daya. Na Însan na bin, Xwedê wekîlê qîmet min û bidine te bê hev, ne Xwedê. değer bidine hev. Xwişka Hêlîn. Bawer bike Xwedê ji ezmana nehatiye negotiye min filan dîn û bawerî daye. Hemiçik insana beşerê wek min û te çêkirda. Vê cel vê derê tiştik heye. Ferqiya dîn û bahwerî ji hevde heye. Gelek dîn hene di heyata xwe de şer kirin, serê xelkê jê kirin, mala xelkê jê kirin, niha aqil girtin. Lê dînê îslamê bi 1400 sal raştiye şûrê xwe û heta niha jî qetlê dike. Ê baş e, wexta ku misilman jî wek fileha bûne, mesîhiya birayê me yê mesîhî bûne, wek cihûa bûne, însaniyet û rehmi dilê wan de hebûa û na û em jî qebûl bikirina wek însan, wek beşer, Me jî ne ji heqê me bû hingî em dem biavêjin wan. Em li ser wan biştan. Ne ku em dem biavêjin, rastiya wan bêjin. Rast e weko. Vêca vêcê ser de tê rabê isbata bînê, tê rabê delîla bînê, tê rabê vîdyoa bînê, tê rabê Quranê bînê, tê rabê ehadîsa bînê, tê heme tiştî bixwînê. Baş e tu weke jineke kurd heşa heşe dûrî rûyê te. Di dînê îslamê de di sinne di nebewiya de dibêjê destnimêja mêrkê misilman xera dibê go destê mêrkê misilman bigihê kûçikê reş, bigihê kerê û bigirê bigihê gû û yan jî heşe bigihê jinê. Yanî jin kiriya hevala gû, hevala kerê û hevala kûçikê reş. Baş e tu wek jina kurd tu çawa xwe misilman dibînî? Ê ne işte ew ez wê dibêjim gerek serê her tiştî de em xwe fêhm bikin em zanibin em bêjin ecêba vê misilmanetiyê çi ji me sta çi da me ê ne em fêhm nakin ev derdê me hemû ew e em xwe fêhm nakin wextê me xwe fêhm kiribana em ê ne bi hev ve bana em ê hemberî qarşê xwe bana me yê bigota vê zilmiyê vê zoriyê vê qasê bi me dikê Yaw em hê bi hev ve ne ez vê ez jî fêhm nakim ez jî bi rastî jî fêhm nakim em bi hev ve ne dinya bi me ye bi me ve ye em jî bi hev ve ne. Ya ji hev ve bin bela xwe ji hev vekin meyzênin hemberê we çi dibê çiqa çiqa rezîlî û çiqa zilmîtî û çiqa zordestî û çiqa weke te gotî bi rastî jî hê mesele weke jineke kurd belkî hinek insan temam dewlet serê serokatiyê Di civaka de gotinek heye wekhevî, wekhevî, jin. Ema vêya di gotinê de dimênî. Hinekî xwe nas kin, hinekî fêhm kin, hinekî ser xwe bisekinin, hinekî bi rastî jî ji hev vebin, ji hev vebin yanî dijî xwe, li dijî xwe bifikirin, li dijî xwe duşincekin, li dijî xwe li dora xwe meyzênin, ji hev vebin. Dinya bi me ve ye em jî bi hev ve ne. Rehmet Em bavê birayê te. hev in. Xwîna me yek a. Tiştê xweş Tiştê xweş yanî tiştê ku serê min carna mîne sekinî alemê heyf derbas kir, him jî em jî bi qûna Ehmed û Mihemed û Casim ve mana. Gelo kamê çilo hen tuwaletê heşa, kamê çilo bixwin, kamê çilo vexwin? Şêxê misilmana yê bên li nav kurda rûnin, birayê min bi destê çepê nexwin ji ber ku heşa bi destê çepê tuwaletê xwe pê paqij dikin bi destê rastê bixwin. Heta nava xwarina ku tu dixwî xwe tavêjî nava wê xwe. Şêx û mela dûrî hizûra te ku te diya xwe de manîne vî hedî wayê bawerî û înaniya xwe bi watê ne manîne vî hedî qisûrê nemeyzê belkî ne baş bû min vê xeberê got lê dê ser Na na te tu serbest î hengî daye dilê te. Xelk na nîne bixwê wela na nîne bixwin na nîne bixwin te dî bizinekê girtin tiştekî girtin em ê bine ji mala şêx re. Zarwê te feqîr in, cîranê te sêwî ye, na nîne bi xwe bigirêne bide cîranê xwe şêxê ku tê diya te de tiştekê. Ka bila şêx ewlî xwe bê cinetê nûka dora te ya. Rehme li bavê te. Rehme li bavê te. Xwe bê cinetê nûka dora te ya. Serê min û te van şêxa wilo miletê Kurd kiriye, wilo miletê Kurd kiriye ku hişine miletê Kurd wek mirîşka gêj û serxweş li wan werî. Keçikê xweşik ji xwe re birine. Qenc li watê. Aha min ê wêya bi gotana. Bi rastî jî miştexaliya te sekina qisûrê nemeyzêna. Dilê min gelek tiştiya. Tew birayê Emîn wê şevê gelekî xweş dikir. Ez naxwazim zehf tevlî bim. Ez sadece dixwazim guhdar kim. Bi rastî jî dibê hella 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 rihêva hev qasin hella hella serê xwe tewênin. Çin tecawîzî keçikê 15 salî 16 salî dikin. Dibêjê vêya helal e. Xwedê helal kiriye. Allahu Ekber ji me re helal e. Çar jine helal in. Te diya xwe gaw kê çarşin ji te re helal kirina. Tu kêrî yekê nayê ka yekê weke insana xwe yî ka nûka bike çar nûka bike niza çend nûka niza çi bika. Vêce bi Xwedê bi Nabe Xwedê silav û rêz te dilê min gelek tijiya min tê sekinandî. Xwişka Hêlîn Vêca Xwedê jî sûcdar dikin abê Xwedê ji me re gotiye vî tuhmî kin stûyê Xwedê. Xwedê negotiye here xwe ji vir de bavêje bikuje Xwedê negotiye Xwedê gotiye ev rê rast e ev xelet e ev. Ev wiha ye wiha ye bike ji xwe re tu bike Xwedê aqil daye te mîjî daye te fikir daye te bike Xwedê negotiye here. Xwişka Hêlîn, Li vê dinyayê mêrkê misilman bi çar jin e, li wê dinyayê bi 72 horiya ye. Yanî li vê dinyayê jî heqê jinikê nîne û li wê dinyayê jî mala Keko me li jinikê wê dinyayê heftê nûrî jî nîne tu dibêjî heme horî tenê hene nûrî ji binî nînin. Walla nizam tu karê ji misilmana bipirsê. Wey li sayê jina bavê wa misilmana gay wa misilmanê xelet û ne serî. Çavê te maç dikim xwişka Hêlî ez gelkî Te bila kêfxweş im silav bi û deng û hurmet rengê te xwe moxê te em nê. girt qisûrê nemeyzêne min Na xwest em ez ez tevlî ez bername xwazim te bim. ez xwazim gelkî kêfxweş im ku jinê Kurd çavê wan bal bibe bikin rastîkê bikin heqîqetkê ew jî dawa mafê xwe bikin ew jî ji vê Wela zilmê û vê ez zorê vêya ji xelas birayê xwe bin. re bêjim mesela ez bêjim vê ha vê sadece vê medyayê ez bêjim çaxê li wê dê dinivîsê navê jinek ya. Nabêjî ecêbe vê jinê kiyet hesabê wa de Leyla Suana ya ya da yeka çawa. Mana sed carî min gotiye Xwedê wekîlê min te bê. 100,000 car min gotiye û min behdilandine. Yanî keçikê were ê bê roja te bi xêr birakê qehreman got te dît de.